Gagoz bi qurban şerê korê kekê welat eger Pilingê Barzan serê min qurbano kezî Enfal û serbirîna bav û bira zindankirina xwişk û dayika. Kesayetiyek niştîmanperwer, rewşenbîr, siyasetmedar, xebatkar û hunermend e. Xizmeta gel û welatê xwe li ser dirêjahiya jiyana xwe kir. Ta ku dilopek xwîn di laşê wî de hebû, ew li ser bîr û baweriyê xwe ma û tu carî li ser wê rêka xwe ya ku hilbijartî venegeriya û berdewam kir. Û bi koçbarkirina wî huner û filklor, çand, cadeya kurdî, kesayetiyeka bi bandor ji dest da. Evîn jan e, evîn azar û kovan e. Evîn wek Pence şêre ku xwe berdî nav dil û can e. Evîn wek pence. Ew jî kesayetiya niştîmanperwer û hunermendê şoreşgerî Seîd Gabarî ye ku îro salek li ser koçbarkirina wî re derbas dibin ku di roja çarê Gulana sala 2020 an de hunermendê Kurdistanî yê navdar Seîd Gabarî koça dawî kir. Hunermend Seîd Gabarî ji dayikbûyê sêzdehê Nîsana sala 1954 an e. Li gundê Xirbê Kejê yê bi ser bajarê Amûdê ve ye û bavê heşt zarokan bû. Hey bi derdê bi kulê bi mereqê bi şûnarê. Behremendî û hezkirina gotina stranê di temenê heşt salî de di dilê wî de dirust bû û bandora dayika wî ku hin caran stran digot li ser hunermendê kurd yê navdar Seîd Gabarî hebû û ev yek jî Bo handan cêre ku strana bêje. Yekem stran di sala 1969 an de tomar kir. Hunermend Seîd Gabarî xudanê dibistanek taybet bi stran û muzîka kurdî ye ku xudanê derdora 4000 stran e û piraniya stranê wîn jî ji gotin û awazên wî ne. Stranên şoreşgerî, neteweyî li ser yara wî Kurdistan û Pêşmerge ji evînê re ji jinê re stran jî gotiye. Pêşmergêt Rojava hey dîdara her du çava Tivengêt we radmûsim digel. Serbarî gotin û jiberkirina bi sedan helbest û sirûdên niştîmanî ta ku bû yek ji stonên huner û filklora kurdî. Hunermend Seîd Gabarî tevî ku bi çavê xwe dinya nedît, lê ew her tim hest bi êş û azarên miletê xwe dikir û bi zimanê erebî, turkî, farisî, îngilîzî, elmanî û zimanê xwe yê dayikê diaxivî û gotina wî ya herî balkêş ew e bû ku heger tu bixwazî dijminê xwe biêşînî, divê tu bi zimanê wan bixivî. Ji ber hest û kar û çalakî û stranên xwe yê neteweyî şoreşgerî gelek caran rastî sîtemkariyê û gefan ji aliyê desthilatên Sûrî û Iraqê dihat. Lê ev yek jî nebû rêgir li pêşiya karê wî yê hunerî û çalakiyên wî yê neteweyî, ew li ser rê û rêbaza Barzaniyê nemir, rêbaza pîroz ya ku hilbijartî berdewam bû. Ne tenê hunermend bû, belê ew bi doseya miletê xwe pabend bû, xebatkar bû, siyasetmedar bû. Di nava rêzên pêşmerge de Bi taybet şoreşa Gulanê û stran ji bo şoreş û pêşmerge ta dawiya jiyana xwe got. Di hişyarkirina miletê xwe de bi gotinên xwe berdewam bû. Ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Piştî koçbarkirina wî û yekem biroska sersaxiyê ji malbata wî û miletê Kurd re ya Serok Mesûd Barzanî bû, Ku tê de li ser Nemir Seîd Gabarî wiha gotibû, Hunermendê şoreşger û navdar ku jiyana xwe ji bo xizmeta hunera resena kurdî û xizmeta doseya gelê xwe terxan kiribû û koçbarkirina wî ziyaneka mezin e ji bo gel û welat. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî derbarî koçbarkirina wî got, Dengekî kurdî resen, Salên dirêj xizmeta stran û muzîka kurdî kiriye û di salên şoreşê de hejmarek mezin ji sirûd û stranên şoreşgerî bi coş û germî ji bo pêşmerge digot. Pişxwe ve erşîvek dewlemend ji stran û muzîka kurdî hêlaye û wê weke hunermend û kar û berhemên xwe di nava me de bimîne û tu carî. Nayê jibîrkirin. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî di koçbarkirina hunermendê mezin Seîd Gabarî de got, Roleka wî ya aktîv di piştevaniya Pêşmerge de, di rêya gotina stranên wî yê neteweyî niştîmanî de hebû. Herwiha piştî koçbarkirina wî weke wefadarî ji kesayetî û xebata wî re, Hejmarek hunermendên Kurd stran li ser derxistin û bi gotinên pir bi nerx bi nav kirin. Di çarê Gulana sala 2020 an de hunermendê Kurd ê navdar Seîd Gabarî piştî ku rastî nexweşiya penceşêrê hatibû di nexweşxaneyeka Hewlêra paytext de di temenê 64 salî de koça dawî kir. Û li gorî wesêta wî, termê wî li goristana gundê Mela Umer yê bi ser Hewlêrê ve bi xakê hate spartin. Û piştxwe ve dibistanek ji huner û filklora kurdî ji nifşê nû re hêla û deng û navê Seîd Gabarî di dil û mejiyê her kurdekî de wekû bilindahiya çiyayên Kurdistanê dê bimîne. Îlaf Badir. Kul û derdê hezar salay dil dare berê şûnalay axîn û kulê min pir e.